Belê temaşevan hêja babeta girtina siyasetmedar û ciwanan ji aliyê PYD'ê ve em ê bêhtir gengeşe bikin li gel mêvanê me Hisên Çelebî rojnamevan ku îro li stûdya Arkê amade ye. Mamoste Hisên tu bi xêr hatiye. Wekû di raporta me dihat, raporta me ya herî dawî PYD, çekdarên PYD li gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê doh ciwan ji bo leşkeriya neçarî girtin. Ti girtina ciwanan bi zorê ji bo leşkeriya neçarî çawa dibîne? Gelek spas. Bi rastî tiştê nûçeyê wê tên heme xemgîn in. Yanî dilê min tê heyî ez hema komentar bikim lê li ser mijarê bibînim girtina ji bo leşkeriya neçarî. Îro ez dibînim tiştê rapora we jî tê tê ez bal dikişînim wek dîrok xwe vedigerîne. Yanî îro partiya PYD tiştê gitikê bûyî wek ezdehar, ezdehak, Xwînmijê Kurd ku berî hezarê salan dest davêt ciwanê Kurda sedema wî ciwanê Kurda hema berê xwe da çiya û ji deverê derketin. Bi rastî îro jî eynakî wilo ye. Îro em bînin xortê Kurd wek di rapora we de jî hat heme derdikevin ya bakur ya yanî ji xwe re li deverkê digerin ku jiyana xwe pê xelas bikin. Ser girtiya xortê Kurd ez karim dîsa jî bêjim jî ev Kurd tên girtin sedema yekemîn ji ber Kurd in. Ji ber ev partiya PD Nare xortê ereba nagire, nare êrîşê malê ereba nake û kurda li wir ji mala dernaxe wa nabe heps û zindanê xwe. A dua wa digire ji ber ev kesê han ne PYD ne. PYD hevalê xwe, hevalbendê xwe kes ji wa destdirêjiyê nake û wa nagire. Asya ji ber ev çalakvanê han heme bi rastî Çalakvan in. Sedema serekî ev e ku îro ji PYD re ji siyaseta ku îro li devera me dimeşîne dibêjin na. Ev partiya han karê gitike, karekî sîstematîk e. Tiştê bala min dikişîne ku ev êrîşa ser ciwanê Kurd, êrîşa vê dawê zêde bûye bi rastî yanî wek hevdemek di nav wê û êrîşa rejîma Sûrî ku ser Gelê Sûrî dike. Yanî kengî rejîma Sûrî êrîşa xwe zêde dike, ge êrîşa xwe ser miletê Kurd bi bermîlê miletê Sûrî bi bermîlê teqîne bi, ge bi çi awayî bi. Rojê dawî ez yanî dişopînim nexasim girtina rojnamevana, kuştina rojnamevana. Ev êrîşa mezin a rejîma Sûrî ser gelê Sûrî, ser rojnamevanê Sûrî ew êrîş eynî êrîş a PYD'yê ew jî zêde bûye va rojê dawî. Ku Kurd yanî nema zanin berê xwe bidin kû de. Baş e mamoste tu dibêjî çekdarên PYD'ê armanca xortên Kurd dike bi taybetî Kurdan digire. Mebesta PYD'ê armanca PYD'ê jî çi ye? Ji roja yekemîn PYD siyasetkê dimeşîne. PYD ez dixwazim vê dê dîsa tekez bikim ez tim di nivîsê xwe de di gotarê xwe dibêjim girêdanik nav PYD û rejîma Sûrî de heye. Partiya PYD Parçak ji stratejiya stratejiya rejîma Sûrî ku li Sûrî dimeşîne û ku li herêmê hemî jî dimeşîne. Çi tiştê ku PYD gava gi dimeşîne ew bi devê rejîma Sûrî, rejîma Sûrî pisporê wê na siyasetê ji PYD re datînin, plana datînin, PYD vê siyasetê dimeşîne. Îro PYD dixwaze bigê Kurdekî yanî rejîm karibe sûdê sûcê jê sûdê jê bibîne. Ew Kurdê han ge karibe çavgirtî berê xwe bide sengerê şer bê ji xwe bipirse ez li vir çi dikim deverê erebî bi deverê DAIŞ bi deverê kwî de kê bi şer bike raj çeka xwe şer bike ya li pêş kev ya bê kuştin şehîd bikeve vegere wî laşî îna vegerîn devera îna. Îro armanca PYD ev e ku siyaseta rejîmê bimeşîne. Rejîm li Sûrî Yanî gava dawî ev e ku rejîm li Sûrî bi ser keve, zora opozisyonê bibe û dîsa Sûrî têxe destê xwe de. Ji vê pê ve tineyî ji ber ez dibînim heya ana ti sûd Kurda ji siyaseta PYD nedîtî. Yanî wek we kerem kir îro di vê raporê de teqînek di Qamişlo çêdibe ne teqîna yekemîn e. Yanî ev partiya han va hêzê xwe yê leşkerî, esayîşê xwe nikare deverê Biparêze bi rastî heya ana em bînin ke tiştê ge ne bi destê wê dibe tiştê bi destê mîlîtsê DAIŞ bin ya êdî tê serê Kurdan. Belê mamoste ji bilî mebesta PYD'ê ji bilî armanca wê wê çi bandora vê yekê li ser Rojavayê Kurdistanê hebe? Rojavayê Kurdistanê wek ku çavê xwe dibînin wek em hemû çopînin wek em dibînin Kurd lê vala dibin guhertinek demografî gelekî mezin li Kurdistana Sûrî çêbûye. Kurd nema ew Kurdê berê ne kesê ki îro li Qamişlo, kesê îro li kolanê Kurdî dimeşin dibêjin ne ev Qamişlo, ne ev Amûdê, ne ev Hesîça, ne Kobanê, ne Efrîna ki em nas dikin. Kesên îro ji deve ji derve hatine. Lê Kurd cihê xwe li vê deverê nedîn. Hingî şerê wa dibe di gepa nanê wana de. Şerê Kurda dibe yanî qanûnin der yasayên derdixînin ku ti carî însanekî Aqilmend wa wa qanûna dernaxîne. Tiştê wa heme ji nişkî min bê plan in ji me re tê xuya kir. Em ji xwe re dibêjin ev kesê han kurd in gerek newlo be. Lê tişkî dikin berevo yanî ne ne wek em dixwazin ne wek daxwaziya kurd e. Yanî ev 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 han tê wê watê ku ev partiya hanê siyasetkê dimeşîne ku devera kurdî Kurdê êg sûd jê bibe wê ji xwe re bihêlin, êg sûd jê nebe wê derkeve wê hinek dî têkevin şûnayana de miletên de grûpên de dikevin şûnayana de texyîrê demografî çêbibe go nîzama Esed, Esedê law, Esedê bav gi nikarî û bim sîhê sala gi Kurda bixîn gi Kurda ji devera we derxînin peyde îro mixabin bi ser ketî û ev siyaset yanî gavin baş tê dimeşandî. Belê mamoste li gorî nerîna te ev tiştê li Rojavayê Kurdistanê dibe em dikarin bêjin ku binpêkirineke ji mafê mirovan re? Ew bi xwe ew PYD û rêxistinê wê na yasayên pir baş derxistine lê ev yasayê hanê ser zeviyê ti carî pêk nayên, ti carî bi cî bi cî nayên. Tiştê xweş gelekî dibêjin ana ez raporek pêşiya min bû beriya niha min dixwend di warê leşkerî de dibêje em Ciwanên Kurd em wa qaneh dikin, em bi tiştê ji bo berevaniyê di ber xaka xwe bikin. Lê em em dibînin ciwanê Kurd digirin û dûr wa bi zorê dibin sengerê şer û dû ka yanî qanehkirin di kwî dekê de yî. Wek. Di heman demê de jî wek li gorî agahiyên gihiştin arkê jî doh li Dirbêsiyê bi taybetî û li Til Temrê ew leşkerên ku cilê leşkerî li wan bin xortan digire. Cilê esayîşê li xwe kiribûn, xortan dixapîne. Di heman demê de ser ragihandina PYD'ê jî dibêje em xortan iqnaa dikin. Ev xwe mesela Ev tê çi wateyê? Mesela iqnaayê mesela ez bi xwe nedîtî ti wek nedûyê cemahîrî di nav xelkê de rûniştine û xelk qaneh kirin siyaseta xwe. Ez bînim bi darê zorê bi tifingê dadikevin kolana, dirin malê xelkê, malê xorta wa digirin wa dibin Sengerê şer bê giheya ku perwerde jî bikin. Lê di warê pêlkirina mafê mirova de em wek dişopînin ev salê dawî PYD gavin gelekî xerab di vî watî di vî mejalî de avêtiye. PYD îro gelek raporê gelek rêxistinê ê ê navnetewî ser derketine. Peyamnêrên bêsînor ser kiryarê wê diştexile. Amnesty raporin pir yanî xerab bi rastî ser polîtîka wê derxistine. Lê ev partiya hanê guhê xwe îro girtiye yanî ti carî lêvegerkê li xwe çênake ku vê polîtîka xwe bixêre. Ji ber heme tişt bi rastî ne destê wê nade. Divê em tim û dayim vegerin damezrandina vê partiyê bê çawa çêbûye, em vegerin bê hebûna wê na di herêmê de bê çawa çêbû, bê çima ev partî hatiye, çima ev partî tenê endamê na raştine çekan, çima partiyê dî Ev derfet ji war derneketî, çima enkese vî karê han nake? Ji ber rejîm yek a xwe dua dîtî wana jî amade ne bi rastî ji destpêka ewil de ku alîkariyekê bi rejîmê re bikin, rejîmê li bê bi ser xînin. Armanca wa dawî ev e ku rejîm bi ser keve di Sûrî de wek dîsa bêjim û dubare dikim karek dibe heme sîstematîk e ne ji ber xwe çêdibe. Ti carî PYD aqil Aqlê kurdî nagê vê xerabiyê han bike. Wijdanê kurdî heme em civakek in, heme em malbatek in em kurdê sûrî. Qamişlo bi xwe ev bajarekî mezin e bes em heme me hevdû nas dikir. Ti carî ez ez nabînim kurd wê eziyetê bigîne kurd, wê êşê bigîne birayê xwe kurd, cîranê xwe kurd ji ber Lê tiştê ku dibe ji ber hêzik zextik pir mezin li vê partiyê han dibe, li endamê yên dibin heya vê siyaseta han dimeşîne. Belê mamoste ji bilî girtina van ciwanan ji bo leşkeriya neçarî jî di van deh rojên dawî de em dikarin bêjin PYD hindekî girtina serkirde ji endamên komîteya navendî, mekteba siyasî yên partiya rawestandiye. Û dest bi girtina endamên Komîteya Herêmî û şaxiyên partiyên ENKS'ê kirine, bi taybetî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Partiya Yekîtî jî. Dixwaz PYD di riya girtina endamên komîteya herêmî û şaxî dixwaze çi bigihîne? Çi nama ew ê ji vê yekê? Ew bi xwe beriya ana beriya PYD hebe beriya şoreşa Sûrî jî vêkeve. Rejîma Sûrî ne girtiyê rejîma Sûrî ne di vê asta han de bûn. Tim rejîma Sûrî endamê partiya digirtin ji bo namakê ji partiya li serkirdeyê partiya re bişîne got em partiya we di bin destê me de yî divê hûn xetin sor hin divê hûn derbas nekin. Lê lê PYD di kiryarê xwe de gavin heya zêdî rejîma Sûrî biriyê got îro Ceger kirî ku destê xwe destdirêjiya va endamê ê mezin ê partiya bike. Tiştekî din jî heye bi rastî partî li Sûrî endamên wan jî kêm bûn. Yanî heme vê sedema vê siyaseta ku PYD li deverê meşandî heme pirrê wana derketine dervî Baş e divê ene kesê çi bike mamoste li gorî nerîna te? Wellahî çareserî bi rastî ana gelkî em behs bikin gelkî li paş ketî gerek ene kese beriya ana gavin bavêtina gerek roja ewilî Yanî gavek em berî gavkê vana ye. PYD siyasetek bimeşandane gerek enekese jî bi rêk û pêk beremberî wê siyasetê bisekiniya. Lê ana enekese û partiyên wêna Partiya Demokratî Kurdî Sûrî, Yekîtî bi gelekî qels bûne. PYD yanî roja ewil de samîm dil waxist ew gelekî êşandin. Ana tiştê ji her du partiya tê xwestin hema gotina na. Bes bêj na ji vê siyaseta hanê ji ber evana bi rastî pêşmergetî û qehremanîk îro partîk bi çêkî kesayetî bi çi çalakvanek bi îro li kwî de kê bi heya ne li di deverê de bi ki ji vê partiyê bê na ev tişkî gelekî cê rêziyê cê îhtîramê yanî heya kesêk derkeve Ewropa îro ji ber vê siyaseta vê partiyê baz di digê Ewropa dixwaze dîsa pira di nav xwe vê partiyê ava bike lê veger kê li xwe çê dike mixabin. Em ez vir bankê bi rastî ez dixwazim bêjim ino çi kesê çalakvan heye gerek wijdanî li meseleyê binêrin. Em heme îro di vê mesela han de em tiştêk tê serî me tê serî deverê tê serê me hema. Ji bo wilo em em divê em heme tiştê rastî bêjin. Îro heger Tiştê xerab em jêr bêjin xerab in însanê siyaset bin par yanî çalak siyasetmedar bin partî bin xerabîkê bike divê em di rûyê bisekinin em em wê siyasetê ya em rast bikin ya em wê siyaseta hanê em bihêlin ku ew ew ji wê warê cemawerî derkeve di ragihandinê de be çi asê din. Belê peyama te gihişt gelekî spas mamoste Hisên Çelebî rojnamevan ku îro li stûdya li stûdya Arkê amade bû gelekî spas ji bo şiroveyên te. Spas.